Xêrhatina we dikin û rastî we te'bkêşa hûn hatine vê derê weka mesûlê şaredariya Xanesorê me. Bi rastî me me gelek gelek dar me çandin û me li milet wezeandin. Teqrîben 30,000 dar me li milet wezeand û êka êka me çandî me jî bi dest jî me li ba xwe jî me hezarek çand nêva xanê û Sinûnê teqrîben 500 600 darî me li wir çand. Me me 500 dar li Xanesorê wezeand. Her yanî her gundekî heseta wî me dayê tê du meştele sê meştelin me hebûn. Meşteleke me li Til Izêr e, yeke li Xanesorê ye, yeke li yeke li Duhla ye. Sê meştelên me hebûn, teqrîben 30,000 dar me wezeand. Rast li destpêkê mesel rastî alem vegeriya, milet vegeriya, êge vegeriya me pêşwaziya wan kir, me bi avê me teqsîr nekir, av ji me ji wan re tanka kêşa me av da wan, hecî gava pêwîstiya wan bi avê hebane me av da û û paqijiyê ve her roj her roj paqijiyê me em heke mesel hat bana ilme me got malek nû hatiye me me ciyê cî me tirmbêl kabîse me pê ve çand me qelaba pê ve çandin me senetê paqijiyê me pê ve çand paqijiyê me teqsîr nedikir me nedida û baş û milet vedigeriya rastî îsal gelek vegeriya 2023 tiştek du roj mayne bikeve 2024 da bi rastî şixulê kete ser milê me de me belediya belediya de me teqsîr nedikir. Lê Şingalê de belediyê gel 14 beledî me heyne. Em dîban bikevêtê heta Şingal, Şingal bikevêtê heta bi Xanesorê heta bi Herdan heye. Herdan û vir de Zorava û heta Xanesorê belediyê me heyne 14 beledî me heyne. Xizmeta gelê dike. Rastiyê 2023 me gelek rê jî çêkirin, me rê çêkirin. Gunda hema geriyan heçêka tensîqa me bi meclisê re hebû. Wan wan rê hatin tiştê xwe navê xwe dane em meclisê gotin hal û meselê me evin rêya me napaqije. Em wê meclisê pêk ve radibûn, em pêk re çûn me rê wan nêrî ez misteheq bane me rê wan me nivîsî me gomê rê we çêkirin û rastî me rê çêdikirin jî me rê wan çêkirin jî. Yani her sal her sal me sala çûyî jî rê çêkiribûn û îsal jî bû dora gunda hema me rê wan çêkirin. Xanesorê me 10 rê me bûn, me 8 rê çêkirin, îş di rê mayîna me wan jî çêbikin. Rastî tiştê êka ji ser milê şaredariyê bê û bikeve ser me em ê ji gel rekin rastî bê ne vê derê çî wan hebê tiştên pêkaribin em teqsîr nakin. Em nahêlin tiştekî bişehitine û bijin em nikarin çi tiştî milê bikeve ser milê me de em ê ji gel rekin bêne vê derê daxwaziya wan hebin em ê bikin. Rastî em ji milet re dibêjin ne hema hemû tişt bila bikeve ser milê şaredariyê de bi rastî min çin hinek jî bermîlê xwe ham zibala xwe ham tavîjin û min dibêjinê tê jî heke tensîqa wan jî me re hebe gelek baş e û em dibêjinê tê jî du car 10 cara em dibêjinê tê guhê we em pêk re paqij bikin vî tiştî em paqijê pêk re bikin ema beledî nikarê dîn paqij bike heke hûn bela bikin em dibêjinê tê vî tiştî û gelek tişt wisa çêbûye û 2024 ma weke 2023 ma çiloş kar meşandiye îşele em ê baştir jî kar bimeşînin tiştêk me bê û em pêkaribin em ê bitir bimeşînin û proje pêşiya me heyne em 2024 jî bikin û tiştêka ji me bêm teqsîr nakin ji milet re. Ez Berkat Qasim Ûsivim belediya ama Sinûnê a millet em karê xwe bi rêve dibin paqijiya miletê xwe dikin tiştên pêkaribin em teqsîr nakin înşallah. Ma îsal nêva xanê û Sinûnê ez barkim 400 500 dar bitir me nêva xanê û Sinûnê çand û 200 dar dane me jî me dana cînarê xwe û hevalê xwe me lê wezeandin û şari'ek el Topal jî me ji perde qediban bû ev berî me heke ew şari'e jî ji Heyet Topal heta te nêv gund ew jî me çêkir berî zivistanê terimbêla nikarîbû me şê şare naxweş bû me ew jî çêkir û şixulê me bi rêve min dibin û karê me hemdullah baş e derbas dibe û ji 2015 de me beledî çêkiriya em karê xwe bi rêve dibin şari'eka em zanibin naxweş em çêdikin û karê me mustemir nê miletê xwe em paqijiya miletê xwe dikin û hemdullah saleka xweş e û înşallah xweşî ji hemû miletî re hevalên me re. Û ji miletê me re serketin înşallah. Heft kêm ribek heft em tên vedikin heta çar belediya me vekiriya yekî mitacî tankê qestela bû em têlefon dikin jê re dişînin ê avê bê em têlefon dikin jê re dibê û ê paqijiyê nêv gund hemûyê em digerîn paqijiyê a miletê xwe em bi rê ve dibin û em texsîr nakin înşallah û tiştê me bê înşallah em ê vî miletî re bikin. Ji berî 2003 jî ne wiha Şingal a xweş. Ê bê Xwedê şaredariya me weke gotî em ba xelkê hemû hemû cêt radîne û şaredariya me texsîr nake û şaredariya me bi rê ve dibin û karê xwe bi rê ve dibin û yanî heke niha îmkaniya me heba em aliyata bi tir ji xwe re bikin me gund me du gund bi rê ve biribana ne gundekî tenê yanî em li ser karê xwe sekin û karê xwe bi rê ve dibin û karê xwe em dimeşînin û înşellah her wê bi rê ve çê û înşellah her me serketî û me jî divê heta karibin ew jî misaedê ji me re bikin û karê me bi rê ve çê û em ji vî miletî re em ê heta em karin em ê karê xwe bikin û bi rê ve bibin û paqîjiya xwe bikin.